فیلیپیتی یه هفته و 3 سالی بێگۆ تەمەنیوی باندۆرێ لێ بکە بۆ ئەو هشیاری خۆبە ئەو پەهلەوانی فەرەنسی یê navdar بۆ جارا یەکێ لە مۆزەخانە نیشتیمانی لە واشنتۆنê پێرفۆرمانسا xwe pêşkêş kir bi meşa li ser benekî bi bilindbûna 15 mitran ji erdê û dirêjayiya 30 mitran got li banê mozexanê ve hatibû girêdan. Ew awahiyê pir xweşik e. Yek ji ciwantirîn cihên ku min performansa xwe lê kiriye. Wî di dawiya adarê de du rojan cuda pêrformansa xwe kir. Yek ji bo mozexanê bû bi mebesta wê berhevkirina diravan ji bo pêşengeha dahatû ya mozexanê ya çîrokên avahiyê bû got di meha mijdarê de ji gel re vebibe. Pêrformansa duyem jî bi taybetî ji bo xwendekarên dibistana seretayî ya herêmê bû. من ji wî hez kir lê ez hinekî ecêbmayî mam ku wî li ser dûlabê erbanê nekir min xwest ku wê bike. Di karê xwe yê bi 10 salan de pêtî li hin avahiyên herî bilind yên li cîhanê pêrformansê kiriye. Pêrformansa wî ya yekem di sala 1971 de bû dema got ew di navbera her du bircên Katedreya Notre Dame li Parîsê li ser ben meşiya û li sala 1973 jî li Sydney Harbour kir û ya got herî pêtê naskirin di sala 1974 de bû ji bo pêrformansa wî li navenda bazirganiya cîhanê ya li New Yorkê dema got ew di navbera her du bircan de li ser ben meşiya bi bilindbûna 400 mitran ji erdê bêgo destûrê ji rayedarên bajêr wergire. Ez bêsebir bûm. Ez pir keyxweş bûm ku meşê dikim. Min nizanîbû ku ez dê çi bikim. Ew hemû bê pîlan bû. Min digot qey ez dê vê derbas bikim. Lê na, ez derbas nebûm. Paşî çûme hatim. Ez 45 xulekan li vir mam. Ne pîlankirî bû. Pêtî hate girtin dema ew bi ewleda ket erdê. Lê ew hate berdan got ji berdêla wê pêrformansa belaş ji bo zarokan li parka navendî ya New Yorkê bike. Ew nêzîkî 5 salî vê xebatê dike bê rawestandin û bi plansazî û pijirandinê berdewam dike. Ez bi qasî sê demjimêran rahênanê dikim. Demjimêrek û nîv gerimbûn û sehêrbazî û demjimêrek û nîvek jî li baxçeyê xwe li ser têlekê teng dikim. Ez ku te jiyana xwe dinivîsim û dixwazim li seranserî cîhanê performansa xwe bidomînim. Ez dê tu carî xaneşî nebim. Pêtî pirtûkek nivîsandiye got tê de pêrformansa xwe û pêvajoya amadekariya dirêj şirove dike. Çend film li ser wî hatine çêkirin. Di nav wan de Man on Wire got xelata Oscar wergirtiye. Luqman Ehmed ji raporta Maxim Moskalakof, Dengê Amerîka.